تماشاوان نێژە شاندا ئیمرالiyê Perwîn Buldan, Mîthat Sancar û Faîk Özgür Erol vê sibehê çûne giravê li gel rêberê PKK Abdullah Ocalan kom bûn. Şande herî dawî 25 Temûza îsal çûbû beriya mehekê çûbû İmraliyê û pişt re jî seredan rawestiya bûn. Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bekirhan roja 23 Tebaxê رخنل دستلاتی کربو گوتبو نابه هفدیتنین به İmraliyê re bêne asten kirin. Dem Partiyê roja sêşema derbasbûyê ragihand ku ê Şanda wan roja pênçemê biçe grava İmraliyê. Ofîsa medyayê ya Dem Partiyê îro sibehê ragihand ku Şanda wan ya İmraliyê Perwîn Buldan, Mîthat Sancar û Faîk Özgür Erol ji bo hevdîtina li gel rêberê PKK Abdullah Ocalan ber bi grava İmraliyê birêketiye. Şanda DEM Partiyê ya İmraliyê heta niha heft caran serdana grava İmraliyê kiriye û li gel hevdîtina îro dibe 8 car.